Merheba van law, ez we gîçka li virê silav dikim. Ez kê niha ji we re çîrokeka dibême. Çîrokeka pir xweş e. Hetanî paşînê guhdar bikin. Çîrok jî çîroka şivîn û berên e. Hebû tune bû. Rokê beranek hebû. Va berana nexweş dikeve, tê halî mirinê. Duwîn hen bana şivîn kin, yek çend heq û hiqûqa min ser hene, ez kê pê re bême. Darin bana şivîn dikin, şivan tê. Duwî şivan, tu jî diwinî ye, va halî min ne ti hal e. Ez nexweşî giran im. Belkî ez niha bimirim. Bes ez hez dikim ber mirinê xwe ez yek çend gotina bi te re bîm, çend heq û hiqûqa min ser te hene, bira xewerê te jî hebe. Îşivan dî bî ela kanî çi heqî te li ser min heye. Baran dî heqî sitehenî yek caran te em pir birçî dihîştin. Tam li zozana diçêrandin zike me têr nadibû û li mal bi hêvarî te ême me dereng dida me em pir birçî diman. Ez wî heqî li te helal dikim bira li te helal we bira ser te de here. Heqî dido jî hovînê te em diçêrandin te av dereng dida me esas em hêdînî bi tîna re kê bifetisiyana. Em dihatine darî mirine em kê tîna re hêdînî biheciyana. Lê bira belê bira hewa heqî jî li te helal we ser te derbas we. Heqî sîsa jî te em diwirin diwirina şevinê bi hîvare te em dikirine hêvşû em heta onî siwada tirşî gur ra ra nadiketin. Ê te jî xurexurê te û tu ra diketî diketî xewê şîrin nexema te û ter. Te wergo bi ma honî serî me te em tirsa ra Gî kuştin hetanî siwada û xew nadikete çavî me. Lê qurban, bira hewa jî li te helal e ser te de here. Rind guh bi ser min de, va haqî paşin pirî bi zehmet e. Devî min nareka bi te re bîm, ez vî heqî li te helal dikime. Ev heqa jî çaxê ku te kerî dewî dida pêşiyê xwe. Me gê riyê xwe zanû, me gê mala xwe nas dikir, me haca xwe hêw, me zanû ka em ê di ku re hene, di ku re wan e. Te jan ji wê re dû, hew kera dida pêşiyê me û te pêşîbanî dida wî kerî, hew rûreşiyeka pir a giranî ji min re. Ez im ku ez beranê vî kerî me û te hew şerefa min xist, Te hev şerefa da vî kerî. Te hev meziniyatiya, te hev pêşibaniya da vî kerî. Ez wî heqî xwe li te helal nakim. Li diniyê din her destî min di gewrê te de hune, ez ê vî heqî ji te bîstînme. Erê hevan law, behs çîrok çîrok in lê pir çîrok jî rast in li vê dinê. Ez bawer dikim ku we ji min rind fehm kir. Bimên û xîr û xweşi ez we ge silav dikim.